Li Türkiye'de siyeki adarede hilbijartının heremi hatın darxistin. De encamede AK Partiya deslatlar ya Serok Recep Tayyip Erdoğan bi tekçuna heri mezin re rubruma. Partiya opozisyonu ya sereki CHP bi kazançkırına praniya şaredariyan serketinek mezin bi destxist. Şiro ve Kardibejin pişti jnu ve hilbijartına Erdoğan ya sala bori ev serketina opozisyonu jibo regeha siyasi ya Türkiye guherinek gring nişandı de. Piştî opozisyon di hilbijartinên Gulanê da têk çû, her kesî hezir dikir ku opozisyon di rewşeke bêhêviyê de ye. Lê encam wisa xuya nadin û ji bo siyaseta Tirkiyê ev xaleke pir giring e. Erdoğan rêbertiya kempenyên berbijarên xwe kir bi taybet li Stenbolê da ku bajar ji destê şaredarên niha Ekrem İmamoğlu paşte bigire. Lê İmamoğlu dîsa bi serket û bi qezençkirina pirtir navçeyên Stenbolê ku kelehên Erdoğan bûn kontrola xwe ya li ser bajêr dirêj û berfireh kir. Şîrovekar dibêjin İmamoğlu rêberiya xwe wek cîharengî nîşan daye û ev yek di serketina wî de bûye sedemek. Ku baweriyên ser egera wî ya wek hevrîkekî berbijarekî seroktiyê yê dijî Erdoğan xurttir dike. Şaredarê Ankara'yê yê CHP Mansur Yavaş jî serketinek mezin bi destxist. Şîrovekar dibêjin her du şaredaran jî karibûn piştgiriya dengderên olî werbigirin. Şîrovekar balê dikşînin ku ev yek li herêmên Tirkiye ku kelehên Erdoğan bûn wek li Anatolya ji CHP re deriyê serketinê vedike. Ev heremana wek konservatîvyên olî yan jî konservatîv dihatin dîtin û CHP heyanaha li wan deran ticarî serketî nebûye. û li Anatolya navîn jî ku bi gelemperî neteweperîstir e, dêwarê olî de pir hesastir e. Lê cara yekê namzetên CHP'yê bi ser ketin. Encamên 31 adarê nexşeya hilbijartinan ya Türkiye guhert û di 22 salên dawî de cara ewil CHP kontrola gelek bajarên mezin bi dest xist. Şîrovekar dibêjin ku opozisyona xwedî derfetek mezin e ji ber ku şaredar li ser jiyana rojane xwedî hêzek giring in. CHP has been granted Şaredarên CHP ji bo 5 salên pêş şanseke bi dest xistine. Da ku weke opozisyona serketî li herêmên ku berê qet serketî nedibûn, şiyanên xwe yên rêvebirinê diyar bikin. Şîrovekar destnîşan dikin ku serketina CHP ya di pêşbaziyên şaredariyan de dikare encamên hilbijartinên seroktiyê yên 2028 jî diyar bike. û dibêjin ku di demeke de ku Partiya Erdoğan hewil dide enflasyona bilind kontrol bike, ev nêrîn wek rast xuya dike. Ji bo raporta Dorian Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika.